Cenazeyên her pênc qurbaniyên rûdana teqekirinê li Mêrdînê li welatê Tirkiye. Piştî bi dûmayîk hatina rêwrismên olî li mizgeftê berev goristanê hatin rewanekirin ku du ji wan li goristana Şêladizê û sê li goristana Bagêra bi axê hatin sipardin. Ev e karesateka mezin e bêxeyrî heq ku ev dijminê dewr û berê me bi her piyanûyekê bît yan bi her navekî bît bi serê me tînin. Karesatekê bi hemî ramanê xwe karesateka mezin e çimkî rastî bi şêwazekê dirindane ev kar hate encamdan bê ku yanî bêjin tawanek hebitin. Digel hindê de ku hindek kes bûne em bêjin sivîl bûne. Herçend li ser vê rûdanê çend kesek hatine girtine ku Kurdên Nisêbînî ne û di danpêdanên xwe de gotiye ji bo direvî ev kare kirîne, lê kes û karên wan van danpêdana red dikin. Heke heqdek dilê dilê vî kesî de hebûye û em dizanîn jî yanî cihê kuştina her pênca nefsî cih bûye. Yanî evî bikujî pitir ji sed kesa kuştîne heta şiyaye van pênca bi nefsî tasmîm bikujîtin. Yanî Pîreka dayika kuştî di seyarê de neşiyaye bête xwarê. Yanî ev e nebû pareyê kuştiye. Parekê kêm bû. Her çend em zanîn ku her ji bîdayeta sinorî heta giheştîne met'ema ya Nisêbînê û heta ji Nisêbînê derkeftî jî muraqebekirî bûn. Li şeva 18 ser 19 di rûdaneke teqekirinê de li parêzgeha Mêrdînê pênc hawlatiyên xelkê Duhokê bûne qurbanî. Qurbaniyên rûdana Misêbînê bi axê hatin sipardin ku dumahîk wêzgeha jiyana wan e. Lê kesûkarên wan bijin em dumahîk vekolîn û encamên vekolîna nayînîn. Heta bigihîne encameke rasteqîne ku derheqê vê tawana mezin de bit. Şerwe Xidir Kurdistan News, Goristana Bagêra.